Ronahiya vê sibê lawaz bû, mîna ku sibehê ji bîr kiribê ka çawa ronî bike. Bayê vê sibê li ser rûyê min derbas bû. Tenê lerizîneke sivik ji dilê min hat, weke ku li lêdanekê digeriya ku lê bide. Ji nava lêvên xwe biborin, ji nava livînên xwe derketim. Li ber odeya min, min diya xwe li erdê rûniştî dît. Milên wê dihijiyan, mîna ku baraneke sar li ser wê tenê dibare. Di nava destê wê de laşek hebû, bi cil û bergekî spî hatibû pêçandin. Rûyekî razayî, çavên girtî û têleke ji porê wê li ser erdê diçû dihat. Ez nêzîktir bûm, min hîs kir ku bêhna min teng dibe. Min fêm nekir çima wê serê xwe ranekir û li min nenêrî. Çima ewqas xemgînî di sînga wê de hebû? Dema ku ez li ber wê rawestiyam, min got, Yadê li min binêre, va ez li ber te me. Lê dengê min di devê min de ma. Çavên diya min girtî bûn, lêvên wê hin gotinan direvandin, digot, Ez ji wê sibehê hez dikim. Tiştê taştê bi çaya germ û penêr re bi min re hez dikir û niha tiştekî nemaye. Min li laş min li laşê di nava destê wê dinêrî. Min êşek hîs kir ku min fêm nedikir çi êş e. Min tîrsek hîs kir, tirseke nayê binavkirin. Rûyê ku ez lê dinêrim yê min e. Min gavek paşda avêt, paşê gaveke din. Ev kî ye? Ez kî me? Ez im ya ku min diya xwe ji ber xwe dayî girî. Lê bersiv tune bû. Hêstirên wê ne tenê ji çavên wê, lê ji kurahiya hundirê wê dibariyan. Di wê gavê de ew ne li laşê keça xwe digirt, lê xwe dispart demeke wendayî. Lê dem serhişk e, bersiva yadê nade. Hewl dida navê Sîma bi lêv bike, ne wekî bangek, lê wekî pirsek. Tu bi rastî çûyî an ez im ya ku çûme? Her tişt di wê demê de li şîroveyekê digeriya, lê peyv nehatin peydakirin. Çima ew? Çima niha? Çima ez ne li wir bûm Sîma? Hesreta li vir ne ji bo beriya çend demijmêran bû, lê ji bo pêşerojeke ku qet nedîtibû. Êdî rojbûna Sîma ya din nabînim. Sîma xwe weke bûkeke delal ew jî nabînim. Ne jî sibeha bi hev re taştê bikin ew jî nayê xwarin. Tenê qehwebûna çavên wê bi diya wê re ma. Ew çavên li ken tiştê herî zêde ku dayik dixwest wan biparêze di bîranînên xwe de. Navê koça navê keça xwe weke dayikê wekî duayekî li ser zimanê xwe hilgirt. Mîna ku wê ji nû ve wê anî dinyayê. Ne ji bo jiyanê lê ji bo bêdawîtiyê. Ez li quncikê rawestiyabûm, li laşê xwe dinêrim. Lê di hundirê min de li xaleke destpêkê digeriya. Gelo min çûyîna xwe xwest? Gelo şeva borî bareke giran bû ku min nikarîbû hilgirim? Dibe ku min xwe ji ser mal avêtibe. Dibe ku min tiştek xwaribe. Dibe ku min nameyeke nivîsandibe ku kesî nexwendî ta niha. Lê tiştek ji wan nehatin bîra min. Gelo diya min bû? Gelo wê tiştek ji min re got? Gelo ew min ji ser mal avêt an min xwe ji ser mal avêt? Na. Dayika min ji min hez dike. Ma hezkirin dikare bêhemdî mirovan bikuje? Ez dîsa ji xwe dipirsim bi dengekî ku kes nabihîze. Heke ez bi destê xwe an bi destê kesekî din nemirim, ez çawa gihiştim vir? Dibe ku xwesteka jiyanê di hundirê min de mir, paşê laş li pey hat. Dibe ku kesek dixwest ez bimirim û bû qedera min. Her kêliyê ku ez li wir radiwestim, her ku ez nêzîkî dayika xwe dibim, ev pirs dikeve bala min. Gelo ew ji bo min rastî digirî an ji bo xwe? Ji ber ku. Wê ez wenda kirim digirî an jî ji ber sedema min xwe wenda kir. Ez tenê dizanim êdî ne wekî berê me. Ez nizanim, hewl didim ku vegerim ji bo çi.